Ev dem û hemû demê we xweş bin, bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM. Bi meha rojiyê jî destpêkê li we tevajiyê pîroz be. Wekî her car em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Îro em li gundê Xwêtlanê ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin, bi me re bin ta hûn jî nas bikin. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel apê xwe rûniştîne ka em bi hev re wî nas bikin jî. Merhaba. Ehlen selam ser çava ehlen. Çavê te neyşe em dikarin navê te nas bikin. Muhammed Saleh Hac Îsa. Ser çavê min. Apo îro em dibînin gotê li gundê Xwêtlayê em dixwazin tu ji me re hinkî qala çîroka vî gundî bikî. Walla gund kevn e. Berî ev gundane ava bibin ew ava bûyî teqrîben sala 147 ava bûyî xwedê em çar neke. Di vê sala te behs kir ewiliya kesên hatênê kî bûn, kalkê te bû, bavê te bû yanî ji malbata te bû? Bavê min bû. Bavê te bû. Bavê min û apê min jî bû. Bi apê min mir em ew nedî yanî bavê min ewî û şirîkê me jî Hecî Mehmedê Qasim evana gund kirîn. Û berê ev Farqînê gundê Birayîmê Hecî Ebdê û Cemîl ew jî li vir bûn. Ya bîrek li gund heye li aliyê wî alî gund e. Di golê de ye. Xetiman. Bes me heywan ser av dan berê av tune bû. Ava hêlê bû bîr nizam çi hawî kola bûn bi kevira pêça bûn. Û xircira me wan tim û dayîn ser avê hebû. Û ji bo gund hebû. Rabû bavê me li wir çawa kir got Hecî Ebdê yaxî ana tu ku dixwazî ji gund dest gul. Tu quble dixwazî, tu çiya dixwazî, tu xerbî dixwazî, tu şerqî dixwazî. Kî de dixwazî ê te teqrîben dor 5000 dolim, 3000 dolim tişkî were ê wan. Ê bi xwedî rabû rê kirin û kelpîç birîn û gundê xwe birin wir. Em ji hev de veqetiyan bi silametî bê kuştin û can bûn kirîbê hev jî berê. Gava min dixwest ku ez wê pirsê ji te bikim. Yanî te behs kir te got 47 de ev gund hat kirîn. Wext dema hat kirîn ava bû. Berê ê Şemera bû. Berê aha. Ê ê Enterê Mîzer bû. Belê. Ne Enter Enter lawê Mîzer. Ê Mîzerê Ebdulmuhsin bû û evaya da merivê xwe da Şiêb. Belê. Şiêb li li meîşiyê wan e. Belê. Rabû çaxê Alem feqîr bû, tune bû, pîrikeke pîrika me hebû, ca bavê me gelkî çavfire bû, baş bû. Ereb dihatin tişna hinek kaba ji heywanê wan re ya meselen hingivek ba berê hingiv jî çêdikirin, mêşê hingiv hebûn, tişt miştê were pîrika me ya jê hez dikirin. Ê bi Xwedê ewî dixwest ku bide me yanî û çû axir me kirî jê. Em û cîranê me heysi dormê wan e û ê me yê me biran e ane giş bi. Kesên ana di hundirê gund de zarokê çend bavan e? Bavekî ne? Ev ê bavekî ne em. Bes îcarê ev şirîkê me ji bavkî din e û ê seroxana jî hinek jê hene. Ew jî sê çar mal in. Hinek ji wan mezin verine ê din mane. Ya bo min dixwest. Malek dotkî jî val vir e. Ê dotkan ew jî. Felahê wan heye din. Erê. Dixwest ku ez wê pirsê bikim yanî bi meno bavê te û apanê te û şirîkê we wana di wê demê de ev gund ava kirin. Navê gund çîroka wê heyî kes kîştir çîroka navê gund gotî? Na. Eveya navê Xwêtla yani ino cîkî nizm de yî Xatle yî dibêjin yani. Ev şemera werê digotin. Erê. Ceriye Xatle digo yani yani di newalê de yî. Yani nizm. Eh. Belê. Eh, ev mana wê. Wala wekî tu mana zêde tune jê re. Hinek hey çîka pê vekin na na. Ev zêdetirî Xatle Xwêtle ciyê wê kûr e. Eh. Te ji min re behsa gund kir lê em dixwazin nas bikin mesaheta gund bi dolimê erd çend dolim e teqrîben? Teqrîben 5000 dolim heye pênc û dor şeşa wê hebe jî teqrîben. Navbera pênc û şeşa dê. Belê. Di van pênc 6000 dolimê erd ku di vî gundî de heye bîrê we tê hene tê tune giş bîr. Giş bîr in. Her bîrek Ana ê me bi xwe bîra a min a viyarî. Wala birê min û ya gişt di qilaca radî kolan ji bo av ser erd bê kuştin yanî ji bo bê xertûm bê neşar av bimeşe. Bê qublê cê birê min evana şîrîkanê me ne li aliyê xerbî şerqî û sînor vay ev rûf ev rûfet ewa ser nequrbî ev sînorê me û farqî ne yani û ev jî ê me yî bi xwe erkê 4-5000 dolim teqrîben. Îsal we çi di nav erdê xwe de çandibû? Genim bû, ceh Belê bû, genim çi û bû? ceh bû û nîsk bûn û bi xwedê hineka heya noka jî çandin. Ê cerga ev bîr çêbûn wela şixul mesxere geriyayî hema ne baş e. Belê baş bû wela. Îsal çi bû? Ê bi xwedê îsal jî axir xwedê rehm da. Wela rehm nedabaya şixulê me zor bû. Bes baş e xwedê teala baran da baş e înşallah. Yanî tu rewşa mûsimê îsal baş dibînî piştî van barana. Înşallah wê baş be û wê wek salê berê ba be jî. Erê. Hêviya me ev e. Ya bo wekî dîtir jî em dixwazin tu ji me re qala hinkî ji rojên berê bike, rojên te di nava vî gundî de derbas kir. Rûniştinê wê yî berê, tu dî berê oda hebûn, rûniştinê berê hebûn. Oda we hîn saxlem e. Tê de me daxil jî bilind bûm, nikarîbûm bigaştin. Du seleme me sere werdikirin û di qor ava kir bavê me. Di qor ha qorek ser ziravayê û yek ser pamûnê. Yanî mitro û teqrîben hinek pamûna dîwar e. Û zilamek hebû yekî seroxanê bû Hemê Gabo jê digot ewî ji me re lê kir û me kelpîç birîn û. Teqrîben berî çend sal e hat avakirin? Wele odeyek kevn e hema ji ewla bavê min ji ewil di muxtar bû. Muxtarê gund bû. Ev gund min dana giş û qehwe jî dikuta. Ev gundana ji Farqînê du sê zilam bixtiyar dihatin cem wî yewmiyen sibê zû. Tilxubaz, Mela Emer, Mela Salih vanê zilamên mezin giş dihatin vir. Gagurê rehmetiyê Hemê Şeîd carna ew jî dihat qehwê ji xwe re. Ev quble tirêfayî wan Tahirê Silo û ê din û ê din giş û ê Noferiyê ew jî Birê Beg Ew jî yanî yewmiyen nehdeh zilam dihatin odê qehwê ji xwe re. Dihatin wan sê ha ne û îca bavê me wê çayê ji wan re çêkira ev jî li vir bûn em cahil bûn em me ji war dibir. Jî berê kira digeriyan me ha tune bû wasta wê di şêst û di da de me trektora kêz 930 evanê gewr û kirêmî û sor. Eweya me kirî û pîkabek jî şêst û çaran me kirî yek nîsan bû. Ê li ber fila ê hilû wan hebûn seyarê wan hebûn ê fila berî alemê gişî hesin xwedî dikirin. Ê tiştek tune me bê bajota me ana ev filahanê li gund ma bi rast bêjim yanî ana vanê seroxana jî ji bo erd bajon. Erd wan herkê cota qantirê wan hebû û erd çandin, dajotin, giş em giş werê bûn yanî evana jî werê. Ji bo ajotina erd û çandiniyê gund li xwe vedihewandin. Û xwedê bavê me ewla ewil Cideydê bû. Cideydê hat Kerbetirî. Ji Kerbetirî hat vir, rabû vir kirî hat vir. Ya bo te ji min behsa odê kir. Çîrokê di hundirê oda çê dibûn çi bûn? Behsa çi dikirin? Bi Xwedê çîrokê çê tu bawer bike tu çîrok tune bû. Wan saetî wela filan keso wa kirî, filan keso zewicî, filan keso yek ji xwe re anî, filan keso qîza xwe dayî filan kes. Bi kaxeta dilîstin carna bi Xwedê sobe li odê bû, îxtiyar dihatin ji xwe re diwenisîn. A bi mayê çi, qala çi. Ez jî teqrîben ez îxtiyar me ne emrê min bûye 76 sal ma zindikim. Emir giş be. Ez mezin im ez jî mezinê bavê min rehma Xwedê lê be li wan be birakî min jî min ser hebû du bira ewana mirin çûn rehmetê. Wana birayê me ana ez û du sê birê xwe li vir in awa xwe mala wî êdin mala wî êdin birayê min ê cameyî din ew jî li qubleyê gund dibir gî tu nas dikî Silêman Ebû Hesem jê dibî û ê din li Kevrayê. Gundekî me heye li Kevrayê jî çend dolmê me li wir in jî. Ew jî. Kevra çi? Zû diçûyî Kevra? E kî? Birê te. Ebû ji ewil de. Belê. Kirî bavê min rabû kirî rabû ji bo pez pezê me hebû ya li wir qefa ya kevir û beyar ji bo pez tê xwedî bikin. Îca ew jî teqrîben 400 dolim 500 dolim me kirî û vê dawiyê Hec Salim bavê Bedran ê Tîzûnê berê. Hec Salim wan erdê xwe ku em ê bifiroşin rabûn me erdê wan jî kevra jî kirî. Ya bo min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim yerê di rûniştina zilamên bi emrê xwe mezin bêguman meriv ji çîrokê wan, ji qisetê wan, ji tecrûba wan fêde dike. Ew odên berê ewqas tecrûbe tê tune bûn ku meselen tu bielimi çilo tu biaxivi di civatekê de, di eşairtiyekê de, di tiştekî de. Ez ne gelekî ji wan hawar im. Ez ne min guh neda van çîrok mîrokana. Em min guh nedaye wela. Em medrese me xwend ewilî. Em heya sevê pênca me xwend. Û ucarî hesin jî ket nav lepê me. Ne min ser got 62 da de hesin ket nav lepê me. Uca em ser terektora dişixulîn. Medrese jî me dev jê geriyan. Û bi Xwedê birayê me wan giş xericîn û yanî zariyê me ana çar dayê me hene giş mielim in û xwendin yanî giş keçikê me giş xwendin yanî ne heya bekelorya xwendin heyanî camia xwend ez ew jî. Eşaîrê di hundirê vî gundî çend eşîr in? Eşîra me a Morîkayê û Seroxanan e û Dotkan e û Ebana û Miran e. Ne ev Omeran a, Omer yê ê çiyê ne. Omeran. Ê çirî çiyayê Omerî ye. He. Em çar eşîr tê de ne. Ha sisê çar Omeran û Morîkan û Seroxanan e û Dotkan e û. Halê hazir apo bûyî çend mal li gund? Gund wela gund pir bûn ana kes nemayî giş çûne hecirê ne. Ana Tiştê halê hazir ê meskûn yanî ê di malê xwe de. Zariye evanê Seroxana malek du du sê çar malê wan li gund in ana. Çar û ê li giş çûne Kurdistanê xwe dişixulin. Û ê me jî bi xwedê birê min jî sê mal li gund in. Û ê me jî sê li gund in çar li gund in wela. Ê me jî sê ne û evana jî sê malê wan in û ma ê cîra ê şirîkê me yê gund jî teqrîben du malê wan in ew jî ê meskûn ha. Gelekî spas ji bo te apo. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi dîtina te û bi naskirina te. Ez ez jî teşekura we dikim û Xwedê Teala we biwefiqîne û wellah çavê we li milet be baş e. Em dixwazin çi qas hûn ji milet re bikin yanî hê milet hêja ye wellah. Erê wellah. Bêguman yanî milet berê her tiştî miletê me jî. Merhaba. Ehle û sehle ser çava bi hatina we. Gelekî spas çavê te nêş. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr. Navê min Mûsa Mihemed Qasim. Ser çavê min. Apê Mûsa em dixwazin tu hinkî ji me re qal bikî tu ji kengî di hundirê vî gundî dijî tu li vê gundî çêbûyî ya na? Ez bi xwe li vî gundî hanê çêbûme. Mewalîdê min 54 e. Emir giş be. Bi xwedê ewla wê me fetrakê me xwand, me li Hesekê xwand, me li Dirbêsiyê xwand, me li Amûdê jî xwand. Me sefê niha stand birakî min di heftê û niha di heftê û siya de şehîd ket. Me dev ji medreseyê bera da em hatin ma rûniştin wekî dibê îca toqa malê ket stiyê me. Xwedê zê karê zîraetê me dikir ku pezê me hinek hebû. Yanî ev tiştê wilo me çika xwe dixwend. Kesê ji malbata we ê ewilî ê destpêkê hat vî gundî kî bû? Bavê te bû kalkê te bû? Bavê min bû. Kalkê me çû seferberlikê û venegeriya. Erê di wê demê di wilo hebû meselen iqtaiyet hebû, burjuwaziyet hinkî hebû. Kesayet nî cilva kesayet na dişandin. Erê ev yek pir hebû wê çaxê. Him eskerê Osmaniya jî di wê demê de kesên vê mentiqê dişandin xetê pêşî. Ji bo Erê erê dixistin ber ê xwe. Belê rast. Wekî pirseke din erdê te di hundirê vî gundî de heye tune ye? We îsal çi çandiye? Bi Xwedê em bi xwe em heft bira ne. Erdê me yê li vê derê heyî 400 dolim e. Belê. Em heft bira ne. Bîra me a Artîwazî heye. Ana haliyen genim çandine. Hinek şû viştine ji bo bikin îca kamê bikin pembo bi bi cebeş bi. Hûn havînê tiştekî deytînin bexçe wana? Bi Xwedê ev îsa ewla ew ehdath çêbûn me wilo mazot wilo nema. Bû şixulê fiyûl ma fiyûlê şixul nema dimer dimeşiya yanî tatîlat pir dibûn. Me rabû dev jê berra da me bîr sekinandin. Îsal va me niv dime eciran zilamekî anha ê ve şegal ê bîra me. Wekî kesayetekî ku tu însanekî muzari'ê ji destpêkê de bêguman tecrûbeya te jî di vê yekê de heye. Tu mûsimê îsal çawa dibîn piştî çend baranê vê taliyê hat? Welleh ev mûsim îhtîmal gelek xurt heye hinek têkevin şaştiya ava pir bidêneyî. Wê nexweşî çêbibe xasin ki pirêze be. Ana gundê qismin jê wa lê xistine jî bija mehebkî wilo ber rok hebe rok hebe ku bidê yê belkî wekî dibêjê yanî nexweşî tune be. Va roka îro baş e ji bo wê yanî piştî wê baranê ev roka. Rok hebe belkî hebkî nehêl nexweşî têkev zad ma zada mûsimê wan ta lê neyê. Bes baran gelekî baş hatî û ji wekî dibê Xwedê xêra xwe da him ji felah re ji Xwedê ji alî her hawî de yanî wekî dibê av e avayî li pê yê. Av jiyan e, em behsa wê yekê dikin. Min dixwest ku ez hinkî ji te jî nas bikim. Me no te ev dem û emrê xwe giş li vî gundî derbas kirî. Dan û stendina we xelkê vî gundî çawa ne, di munasebata de, di waciba de, hezkirina we ji bo hevdû? Welleh elhemdulillah heya roja îro em teqrîben cor çend eşîret gund hene, Morîka hene, Omerî hene, Seroxanan e, Dotkan e. Elhemdulillah heya niha hîna tiştek di meşakil di orta me di hema di çênebûya. Bi Xwedê em wek malekê ne. Munasebak çêdibe eza be bi Xwedê gişt wî karê wê dikin. Şixulê kêfê xweşiyekê bê gişt tê diradibin yanî. Elhemdulillah wek ke enû malek bin yanî. Elhemdulillah. Min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Ava vî gundî. Tê vexwarin şêrîn e, ne şêrîn e hûn çilo avê peyda dikin? Bi Xwedê ava me yanî wek dibê giran e û ne gelkî xweş e. Ana ava çayê ji mişêrfê wan tînin. Carekê jî nizam cemaetekê ji me re anîn vê deka sarîceke vinek ji me re ji xwedê herkê di sê bermîl dan me û ala esas wê bînin û çûn û nema hatin wek dibêje hew carekê tenê ji me re anîn û hew. Ji pê nana tê vexwarin. Şêrîn e bes giran e. E giran e e. Bes xulê çayê ma çayê welleh ne gelkî baş e. Ha ji pê ve elhemdulillah na baş e. Em gelekî kêfxweş bûm di naskirina te bi dan û stendina bi te re. Spas ji bo te. Ehle û sehle bi hatina we jî û em kêfxweş in bi hatina we. Ehle û sehle. Gelekî spas ji bo te jî. Merheba Yadê. Ahla û sahla. Em dikarin navê te nas bikin bixêr? Menîfa. Ya dê bixwe tu ji vî gundî yan tu li vî gundî zewicî? Na ez ne ji gund im. Tu li vî gundî zewicî? E. Bu çend salê te zewicî? Ora 50 salê min bî. 50 sal. E. 50 sal te çawa derbas kir? Wala wî 50 salê me kê qediya te min gundî we. Nas dikim 50 sal te çawa derbas kir? Xweş bûn, nexweş bûn, nerîna te? Xweş bû, me em hatin vî gundî me tişta koçerî moçerî nekirî li vir. Karê malê bû, me karê malê dikir û me xwarin çêdikir û me xwarina eyêl çêdikir û karê ji derve tune bû. Me pûş diçû da hev, me ka dikişand. Av tanî. Me av tanî wê çaxê hêl bû. Bîra hêlê bû me av dikişand malê me tanî. Karê me yê berê ev bû. Ê koçerî me li vir nekirî. Ê ma erê te koçerî nekirî? Ev karê tu behsa wan dikî jî ne karnî wilo sahal bû. Ew jî giran bûn, giraniya ya bi zehmetî. Erê wî me em diçûn pûş, me pûş me tirê re dibir, me pûş me dadigirt tirê re dadikirin anî malê vala dikirin û de raste dihat me davêt ber û hûr dikir û me dikir loda, me diseyandin, me eyne rehet bû. Û ca wek karê malê bû me îyalê xwe xwedî dikir û Me xwarina xwe çêdikir û. Ev hej xerî kelpîça û birandina wan û seyînandinê wan. Erê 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 seyandin jî wê çaxaniyê axê bû. Me ser wî seyand, me dora wî seyand. Me ev kara jî giş dikir. Erê wey. Me ev jî. Tu rojiyê çawan ya dî? Wele rojî xweş baş e. Te îro te çi hazir kiriyê ji bo fitara? Yan tê çi çêke? Bi Xwedê hîna me haziriya xwe tişkî nekiriye. Me hîn haziriya xwe tişkî nekiriye. Ji hecîr bêjî. Erê ew xtabê çi çêke em ê çêkin zêr. Erê welleh. Erê ew dibêjî tê çi çêke. Bes tu çê dikî yanî bila xêr qerar destê te de ye. Erê. Min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim meselen hûn em dizanin gund yanî ewqas mal jî belkî pir tê tune be. Dan û sendina we bi hevdûr çawa ye? Baş bû, xweş bû bi hev re. Cîrantiya me gişa xweş bû, giş wek malekê bû, kesî xerîb wan tune bû. Eweliya te hat ji kîjan gundî bû ya dê? Ez ji Mişêfra Helîmo bûm. Wextê te hat tu wilo bi xerîbiyê nedihisiya? Ê berê me ça me re pê dihisi. Çavre nahsi, mehek, du, du, si, sê, çar. Mere çika Ji xwe pirsa hesas min. Kîjan gund xweş e? Ew xweş bû ya ev? Erê cemala ehlê mere jî xweş e û pişt mere hat vir zarokê mere çêbûn mala mere yanî ew jî xweş e. Ev ev cewabek diplomasî ye veya tu xweş her du qut nake veya. Yanî herî dawî kîjan xweş e? Yerê ji bere nav birayê mere jî xweş e ê bes îyalê mere mere nav îyalê xwe bi xweştir îyalê mere mere vedihewin û em mere îyalê xwe. Lê mala bav şêrîn e lê lê kezeb şêrîntir e. Ha tamam. Nav halê mere jî xweş û mala zarê mere jî xweş. Em spasiya te dikin. Ez naxwazim gelekî li te dirêj bikim jî bi taybet ku hûn teebîne. Spas saeta te xweş. Saeta te xweştir. Sax bû Rabbî. Merhaba. Ehlen we sehlen. Ser çava. Çavê te nêşe. Em dikarin navê te nas bikim xêr? Silêmanê Hecî Îsa. Ser çavê min. Apê Silêman em dibînin ku tu îro li gundê xwe tlayî ev bû çend salê te tu li vî gundî yê. Tu li vî gundî çêbûyî yan na? Em dixwazin hinek çîroka vî gundî ji te nas bikin. Ê walla ez li vir çêbûme. Ê bes û karê me zîraet erd de cem hene me bîr kolane em Wala ya ji gund tarîxa gund jî ez nizanim. Na na. Ê ez zanim heft eva emrê bû teqrîben 69 70 sal. A. Di van 69 70 sal ma ew bi xwe emrek. Ew bi xwe çîrokek e. Di van 69 sala te çi dikir di hundirê vî gundî de? Bi ciwantiya xwe heta roja îro. Bi ciwantiya xwe ê min min dixwend. Ez merhala ya îbtîdaî Me li vir li gund xwend, li Gagurê me dixwend. Îdadî ez çûm Dirbêsiyê û thanewî li Hesekê min xwend û piştî wê min çû Helebê xwend. Te çi xwend li Helebê? Min li Helebê Me'hed Sînaî du salan min xwend. Hesinê we heye? Hesin? E. Hesinê me heye. Derase cem hene, terektor hene. Piştî wê ez xericîm, li Sewameyê Dirbêsiyê wezifîm 15 sala. Xwedê ma me sala 72 dawan me bîr kola, e not û dadê. Me rabû îstîqala xwe jî li wir da me. Te hat ser erdê xwe. Ez hat ser erdê xwe. Ez birê mezin bûm, e min dev jê berra da. Belê. E. Ê wela hestê jî cem me heyî û Erdê edî cem tune li vir. Giş bûyî seqî. Giş seqî. Ez û çar birê min in. Du bîrê me ne. Yani herî me 150 dom erdê 155 dom erd. Erdê me hindik em em xwedê me bistinî em 12 hebin. Hinek li vir in, hinek li gundê me din Kevrayî. Gundekî me de hin cem tilbê der li Kevrayê wî jî. Apo min min dixwest ku ez vê pirsê jî ji te bikim te behsa hesin kir. Yanî di berî mûsimê de jî mesela wekî derase siyana wê heye, teslîha wê heye. We dest bi veya kirî we nekirî? Me dest pê nekirî. Awan awa derasa wan awa tu dibîni. Çima? Bi Xwedê ew jî. We bawer nedikir mûsim were. Na ne qisd na wala ma derase îcbarî tê çêk yanî mûsim çawa bijî awa bijî mumkin derasa de bişixulin yanî alim wê biçinin yanî. Mersele ne ev bû. Mersele gelek tişt hene. Mersela mazotê yek xela qita nayê kirîn, teslîh nayê çêkirin. Ana çavê min ê wela ke ez derxim jî ez dibêm hema belkî em tiştekî nikar nikar tiştekî bikin nika yanî min çê nabe. Qitayê bihan. Qita bi heyat bixwaz, heyat bixwaze. Yanî îro ro wexta ez biselihîm. Qitayê wê ji Kurdistanê derbas ji başûrê Kurdistanê derbas dibin yên ji iqlîm. Ew qita gemarik li ser wê ne buha dibin çi merseleya wê? Wellahî ya em nizanin em jî nizanin. Em jî nizanin buhabûnayê çî dibê deraib ser heyî meselen. Hema deraib jî hebû her tişt hebî bes ne bi vî şiklê hanê yanî anha Bîlekê heqê bûyî 200 hezar 300 hezar. Ez deresa xwe biselihî min 2000 dolar lê here 10 milyon. Ne werê. Tiş bi hesab ya ma werê pê de. Ha 10 12 mazot û zeyta te jî nerê nerê 6 7 milyon derê. Malê te û 10 milyon derê. Siyana wê tu çê dike? Erê Tu em. serrast dikî yan tu mielimekî tîn, hosteyekî tîn? Mielim ê me ji malê ne. Zariyê me bûn. Yani ew jî wela wa çûn Hesekê ne kala bê çad ne şî ser nizanim. Elmim ez dihesibînim yani eno wexta ez wê derxim jî ma wexta kîsê şekir bi 300 hezarî bi. Ê kî kartona çayê mesela bi 300 hezarî bi mal maqûl e 10 15 amil li cem te Tu wan xwarin bikin îro rojê. Ne ne tişkî hindikê. Xwedê pir zehmet e. Tu mûsimê îsal çawa dibînî apo? Xwedê mûsimê îsal hema îro dar û vir di em dê şala xeyirî. Baş e. Rûyê derket yanî. Erê erê. Xwedê em bê yê exî hîn hîn jî mecal heyî. Bes em bê inşallah baş xasa ê şûv wela emelam tê heyî. Ne. Me dixwest ku hinkî tu ji me re coxrafiya gund bêjî. Meselen ji aliyê quble de kîjan gund dikeve, ji aliyê şerqî de. Ji aliyê quble de gundê Tirêfawî ye. Ji aliyê şerq de Tilxibas. Ji aliyê çiya de ev gundê me Farqînê gund ew ji cem me bû çûne wir. Û Gagurê yî, Fiyalî Cinazî û Edamiya yî aliyê şer xerbî. Gelekî spas ji bo te. Em kêfxweş bûn bi rûniştina te re. Ahlen, ahlen we sehlen. Sax be. Spas ji bo te. Merhaba Apo. Ehlen ser çavê me, ehlen we sehlen. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Navê me Ebdilbaqî El Eloy. Ser çavê min. Apê Ebdilbaqî ev bû çend salê te di hundirê vî gundî de ye? Dixwazim hinkî çîroka vî gundî, çîroka heyata te, jiyana te ji te nas bikim. Wele gund, gund kevnare yê, gund gelkî kevn e gund. Yanî bû kalkê me li vir çûyî rehmetê, bavê me li vir çûyî rehmetê. Va bû cîlê siya wek dibêje em li vir in li vî gundî ne. Û gund baş in, giş mitefiq in, giş ji hev re baş in. Taban giş ne eşîrek in. Du sê eşîr tê de ne. Bes giş wek bira ne giş. Yanî gi munasebak çêdibe du roj ji van de re azayak bê, dawetek bê, şahiyek bê giş wek bira ne giş. Ma ê wek malekê ne giş. Baş in gund ji hev re baş in. Bêvîn got ev hezkirin jî hîn di nava de berdewam bike yanî istimrar bike. Walla înşallah wê berdewam be heya niha ev cîlê nih jî berdewam e. Înşallah wê berdewam be tol el umr înşallah. Apo em dizanin piraniya xelkê me yê li gundan bi cî dibin yan xwedîkirina pez e yan zîraet e. Tu wekî kesayet debara jiyana xwe ser çi dike? Ê wele min e zîraet debara me ser zîraetê bû, ser wek te got ser heywên bû. Ê vî sal çend sal meselen weda nexweş e, cefaf tê. Baran tune yê. Zîraet jî hebekî yanî alem nema gelkî guh didin zîraetê zîraeta behl teban ne avî alem li avî vegeriyan û avî jî hebek çîka wê heye. Mesela mazot tune yê, sima tune yê wek berê. Teban zirûf nî hene heya gi tune yê ne bela sebeb tune yê ew jî zirûfê wê hene heya gi tune yê. Xwe erdê te heye? Xwe di erdê me wek dibê wed'iliyet de em di gund de ne. Wed'iliyet ji ka hûn zanin bê çi ye, hûn zanin hûn zanin nêzîka 300 dolim erd ê muxtêr e destê me de yê. Em jiyana xwe. Çandî îsal? Xwedê ceh e, genim e, kizbera ye, tiştê wilo ne. Av yê yan edî? Na, bejî, bejî, bejî ye erd. Erd bejî ye, tişt tune ye erd. Erd bejî ye. Çend heywanê me hene em xwedî dikin ji bo mast ma mast û vir di wê de wekî din tişt tune ye. Zêdetirî wê tu rojê xwe çilo derbas dike di hundirê gund? Wele rûyê xwe ev e, karekî malê be em ê herin sûkê, sûka me jî Dirbêsiyê yî. Te nas kir em ê herin Dirbêsiyê xirad miradê mala xwe bikin û em ê werin malê ev ciyana me ev in, mal in, zarokê xwe miqatin in. Hesin li cem te tune yî? Hesin seyarak cem min e. Na traktor berê hebû min firot, traktorak hebû min firot. Yanî wed'ê meîşî zehmet çêbû. Me firot me kir mesrûf ew jî me xwar me ew jî xwar. An haliyên seyarak cem ne bi kirê ma kirê xwe ser dişixulin pê ciyana xwe dikin ev. Wekî din em dixwazin tu ji me hinkî qala ciwantiya xwe bike. Te ciwantiya xwe çi dikir, we çi nedikir di hundirê gund de? Ciwantiya me, ciwantiya me em xwendevan bû me dixwend. Me dixwend me li Dirbêsiyê me xwend heya sefê heştan niha em çûn Hesekê piştî wê. Teban em talib bûn em bi xwe diçûn. Eyleta me mer nedihat em tenê bûn. Em xort bi tenê ciwan bi tenê bûn em li wir bûn. Heya sefê bekalorya ji me bekalorya sed îmkaniyat tune bû me xwendina xwe nekemilan. Yanî wek dibê em feşilîn. Bekalorya me send û em ma rûniştîn û ana ana haliyan em ti karî nakin yanî. Na na yanî te behsa gotinekê kir te got em feşilîn. Na. Feşil tinê ku em behsa îro dikin te karibû malbatekî ava bike, tu vê malbatê xwedî bike. Malbat min Tu tişkî ji wan kêm neke. Ev bi xwe serkeftin û necahek. Necaheke bes necahek cizî yê. Necahek cizî yê necaha me lezin ki mere xwendina xwe yê din jî kar meselen hendesata, tixtor, tişmiştê wele xwendina camiata mere bike. Bes xwe tê mere bi nêvî bike dihesibê mere feşilî yê mere yanî ne feşilek cizî yê yanî ne. Mebesta min jî, qesda min jî çi ye? Got, ew kesayetê em dibêjin ew kesayet feşîl ye, ew kesayet çi ye? Got, hemû şert û merc jêr wefirîne û ne li gorî wê derket. Na, na, şert û merc ji me re newefirîne. Tiştek ji te re newefirî. Tiştek ji me re newefirî jî dîsa em dibên elhemdulillah baş bû yanî baş bû. Me aîle dikewinand, me zarok xwedî kirin, me wek dibê me wan bi xwendin dan, me Me wan xwendin da gorî îmkaniyatê xwe. Elhamdulillah baş. Saeta te xweş be. Ser serê min. Keyfxweş bûm naskirina te. Ser serê min, ser çavê min ehlen we sehlen ser serê min hatin. Gundê xwe yê tila ser serê min ehlen we sehlen. Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Wek hûn dizanin em li gundê Xwêtla bûn. Hinek zanyarî derbarê vî gundî, gundê Xwêtla ku ew gundeke li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 25 kîlometra 30 kîlometrî. Wekî dîtir eşîrên cihê xwe di hundirê vî gundî jî digirin. Ew eşîreya Morîkanê, eşîreya Dotkînê, eşîreya Seroxananê û çend malên her wekî dîtir. Wekî çargoşeya vî gundî jî ji xwe ew erdên ji bona çandiniyê di hundirê vî gundî derdora ji 5000 donim heta 6000 donim e. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina malên di hundirê vî gundî de derdora 17 18 malan e cihê xwe di hundirê vî gundî jî dikirin bêguman. Bi danûstendina bi wan re, bi rûniştina bi wan re jî hêvîdar im ku we jî kêliyên xwe jî me re derbas kirin. Lê hêviya me bin jî bi xelekeke nû ji bernameya gundê me dawî kêliyê bi xatirê we.